Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî jî bi helkefta Cejna Çarşemba Sor ya Kurdên Êzîdî nameyek belav kir û tê de têkez kir ku Êzîdî beşekê qutnekirî ne ji gelê Kurdistanê û piştrast kir ku ew ê yek bihust ji axa Kurdistanê di bin destê DAIŞ de nehêlin. Barzanî di peyama xwe de dibêje, Kurdên Êzîdî mînaka berxwedan û xweragiriya gelê me ne û tevî hemû bizafên qirkirin û tundûtîjiyê tu dijminekî nekaribû Kurdên Êzîdî ji nav bibe. Her di nameya xwe de Barzanî dibêje, Êzîdî beşekê qutnekirî ne ji gelê Kurdistanê û her ji bo vê yekê jî bi sedan xortên Kurdistanê ji Xaniqênê heya Zaxo bi çekên şerefa pêşmargetiyê ve hatin û ji bo azadkirina devera Şengalê xûna xwe rijandin ser axa wê deverê û şehîd bûn. Serokê Herêma Kurdistanê ku hevdem Fermandarê Giştî yê Hêzên Çekdar e ragihand, bi saya mêranî û canfidayiya pêşmerge piraniya navçeyên devera Şengalê ji dest terorîstên DAIŞ hatine azadkirin û bêguman tu bihustek ji axa Kurdistanê em di bin destê terorîstan de nahêlin.